Kenan Çaplık, doğru haber. Rawşa biêş arazî bûna bi zordarî û zilmê. Qirkirina li Xezê 60 rojin bênavber dewam dike. Gelo di dewrên din de qirkirineke wiha demdirêj qewimiye. Berê jî di tarîx û dîroka însaniyetê de qetlî am hatine kirin. Lê ev cara yekem e ku mirovahî bûye şahidê qirkirineke wiha bênavber û demdirêj. Dibe ku yekem sebeba vê êş û janê ewqas zêde bûye, hemû însaniyet li hember vê zilmê bêdeng mayeye. Rizaya xwe ji vê zilmê re nîşan danine. Xisûsen jî misliman di nav zîlletê de ne ku riza nîşanî vê zilmê dane û li hember vê zordariyê bêdeng mane. Divê pêvajo û merhaleya 60 roje ku di dome Siyonîstên qatil hemû wehşetên xwe dikin rûyê xwe yên bi lenet bi îmkanên di destên xwe de nîşan didin. Bi hemû îmkanên di destê xwe de wehşetên cûr bi cûr dikin. Bi desteka alema xerbê ya ku ji xwe re êsîr girtiye, bi hovane, bebek, zarok, pîrek, îxtiyar û nexweşan bi xedarî qetil dikin. Her der û tiştan xira dikin û hildiweşînin. İdarevanên alema xerbê û welatên ku ne mislimanin dengê xwe ji vê zilmê re dernaxînin. Heta vê derê em vêyekê fehm dikin. Lê hemû bi hev re li gor qaîdeya kufr yek millete bûnin yek perçe û desteka çek û sîlehan û maddî didin hevdû bi müşterekî qirkirinê de domînin. Lê îdarevanên welatên Îslamî bi piranî bi eşkere di sefên Siyonîstên qatil de cî digirin. Di nav fedî û şermek mezin de temaşe dikin ku welatên Îslamî hemû têkiliyên xwe yên tîcarî û siyasî di domînin. Hema hemû petrol ji Azerbaycanê û welatên Ereban, bilxasa ji welatên kendavê diçe rejima Siyonîst, ev zîllet ji bo wan bes e. Divyabû ev welatên Îslamê li hember vê zilmê derketana û ev zilma bisekinandana. Lê bilakîs ketine nav zîlletek wisa ku bi hemû îmkanên xwe yên maddî ji Siyonîstan re xizmetê dikin, piştgiriye didin qetlîamên wan. Di nav de 18,000 zarok bi tevahî zêdeyî 54,000 însan bi wehşiyane hatine qetil kirin. Ji ber vê yekê mesûlên van qetlîaman û qirkirinê ev xayînên ku kirasê mislimantiyê li xwe kirinenin jî. Serokê qatilê Amerîkayê bi beyanên xwe yên dawîn ev kesên ku maskeya mislimantiyê dane ber rûyê xwe bi medan nîşandan ku di nav îxanetek mezin de ne. Ev serokê qatil ku hevsarê wî di destê Siyonîstan de wiha got. Pereyên ku me di şerê Ukraynayê de xerc kiribû ji Siûd, Qeter û Emirtiyên Erebên Yekbûyî bi qasî 5 trilyon dolar tehsîl kiriye. Şaş fehm nekin vî serokê qatil ev beyan li ber çavên hemû dinyayê li ber kamerayan da. Belê, ev îdarevanên ku xizmetkarên Amerîkayê û Siyonîstanê dilopek avê ji Xezê re naşînin, dengê xwe li ber zilma Siyonîst dernaxînin. Lê belê 5 trilyon dolar dane Amerîkayê. Amerîkayê jî heta niha ji bo qirkirina li ser Xezê dewam bike, 18 milyar dolar daye Siyonîstên îşxal kir. Ev alîkariyan, alîkariyên weka füze, çekên kimyewî, bombeyên ku hatine qedexekirin û yasaxkirinin ku bi van mühimmatan Xezê hatiye hilweşandin.